Jacqueline dema te xweş be. Avakirina vê meclisê li te pîroz be weke jin. Spasiya te dikin. Agahiyên zêdetir di derbarê avakirina vê meclisê de li şahiya ku îro tê li darxistin bi taybetî em dixwazin nas bikin. Kerim bi kweşan vateyê. Belê Aras dema te û hemû temaşevanên Ronahî TV jî xweş be. Bi rastî ku îro salvegera heştemîn a damezrandina Meclîsa Jinên Sûrî em li hemû temaşevanan li hemû jinên Sûrî jî em pîroz dikin. Ji xwe îro jî li bajarê Helebê Ofîsa Meclîsa Jinên Sûrî ya bajarê Helebê jî Di derbarê vê bûneyê de bi taybet îro şahiyekî jî li vê derê jî li dar dixe. Bi taybet jî niha em li cihê şahiyê ne li hola Cizîrê ya ku li taxa Eşrefiyê dikeve. Ji xwe şahî wê saet dozdan tam dest pê bike. Hîne jî em dikarin bêjin hîne jî kesên mêvan niha jî derbasî vê derê dibin. Bi rastî em bêjin ku kesên ku jinên ku beşdarî îro şahiya li vê derê bibin em dikarin bêjin ku hin jinên Ji derveyî taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê yê bajarê Helebê, him yên bajarê Tartûsê, him yên Idlibê em dikarin bêjin him bi taybet yên bajarê Efrîna dagirkirî ji Cerablûsê, ji Ezazê yanî hin keseyetên em dikarin bêjin yên girêdayî Meclîsa Jinên Sûrî komîteyên wan him jî em bêjin jinên ku ji meclîsê jî ew jî ji xwe wê îro beşdarî vê şahiyê bibin. Him jî jinên sazî meclîsên taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê ji xwe ew jî wê beşdarî vê şahiyê bibin. Ji xwe em bêjin axaftin yê ber yê muneseqiya Meclîsa Jinên Sûrî Gulan Silêman axaftina destpêkê wê bike. Her wiha jî wê komên stran û govendê jî wê werin pêşkêşkirin di hundir şahiyê de. Lê ji bo ku agahiyên zêdetir derbarê ku îro bi taybet heştemîn li ser damezrandina Meclîsa Jinên Sûrî re derbas dibe, Em zêdetir hin agahiyan jî nas bikin, taybet rola Meclîsa Jinên Sûrî em dikarin bêjin ku bi taybet di vê demên dawiyê de him jî di Sûriyê nû de çawa derbas dibe. Ji xwe em dikarin bêjin ku jinên Sûrî di vê demên dawiyê de gelek çalakî, gelek kar û xebatên girîng dana destpêkirin. Em dikarin bêjin li tevahî bajarên Sûriyê gelek civînên girîng ji bo jinan dana destpêkirin. Ji xwe îro jî heştemîn pêşwazî dikin, salvegera xwe pîroz dikin bi şahiyan. Niha jî Rêveberiya Meclîsa Jinên Sûrî a Ofîsa li bajarê Helebê Leyla Xalid bi me re ye. Em ê zêdetir ji wê jî nas bikin. Heval Leyla kerem bike vê derê. Dem baş te re destpêkê li we pîroz be ev roj. Dem baş li we jî pîroz be li hemû jinên cîhanê û li jinên Sûrî û bi taybet jî li jinê Kurd. Li her jineke li ku derê xebat dike, tekoşîn dike, em li wan pîroz dikin. Belê gelek spas. Heval Leyla em dixwazin vê yekê jî em bipirsin bi taybet di vê roja îroj de ku 8 sal in li ser damezrandina Meclîsa Jinên Sûrî re derbas dibe. Hûn jî wek cihê xwe di vê meclîsê de digirin. Peyamê we çi ye? Hûn çi dibêjin ji vê rojê? Her wiha jî di demên pêş de jî ji bo kar û xebatên we bi taybet jî em dibînin ku di hundir rewşa Sûriyê de Meclîsa Jinên Sûrî rolekî pir girîng dilîze. Hûn ji bo vê yekê çi bidibêjin? Divê ku destpêkê mirov behsê ku esasê ku li ser Meclisa Jinê Sûrî hatî avakirin çi bû? Çima wek jinên Sûrî xwestin perspektîvekî xwe, mubederekî xwe bi vê şêwazê çêbikin ji bo hemû jinên Sûrî, enerjiyê jinên Sûrî, îradeyên jinên Sûrî, deng û rengê jinên Sûrî bikin yek? Rewşê ku. Jin tî de jiyan dikir, bi taybet jî di vê salên borî de, salê ku şer heyî de wek ku jin em zanin wê temenê herî mezin û herî giranbiha jî wê dida û destpêkê em bêjin ku sîstemekî şofînîst jî hebî, sîstemekî dîktatorî hebî, rola jin tê de tune bî, di hikûmetê de tune bî, di civakê de tune bî, di her di herikê de tune bî, tenê rola jin di Karinî malbetî tenê hatibî em bêjin tetîrkirin, hatibî tengkirin. Lê di vê salê na de jî wek me gotî ku tekoşîna ku jinê kirî, berxwedaniyê ku jinê kirî, rastî ku êşkence hatî, zilm û zorê hatî li gora şert û mercên ku heyî di Sûriyê de di zor û zehmetiya wê de rastî jî me pêwîstî dî ku meclisekî jin were avakirin, meclisek bi navê Jinê Sûrî, Meclis Mera Sûriyê. Ji bo em bêjin hemû jinên Sûrî ew bibe sîwanek ji hemû jinên Sûrî re, ji. hemû tevgerên jinan re, ji hemû rêxistinên jinan re. Yanî ew jî bibe sîwanekê ku taqetên jinê, enerjiyê jinê, dengê jinê, hêza jinê bikin yek û bi armancekê, bi armancekê, armanc jî yek be. Em li gora armancê xwe jî tû bibin, ji bo wê jî em tîkevin kar û xebatê. Rastî jî mubadere yekemîn di bajarê Minbicê de bî, ew jî me dît di min bêjin 2017 di wê derê de çiqas ku jin ew jî rastî kuştin jî hatibû, revandin jî hatibû, tecawizkirin jî hatibû, rastî her îşkenceyekê jî hatibû. Di wê derê de li 2017 eynê di vê rojê de. Heştê nihan de 2017 di wê derê de mubadere yekemîn ya jinê Sûrî hat lidarxistin. Di wir de jî em bêjin wek lîcenên wê jî hatin avakirin. Hêdî hêdî kar û xebatê jinê Sûrî feretir bû. Lê ruxmî ku sîstem jî hebû zor û zehmetiyê sîstemê jî li ser meclisê jinê Sûrî jî hebû. Ji xwe tê naskirin li her derekê de ku tevgerekî jin Hebêse ew ne tê berciwantiyê sîstemê jî ji bo vê jî astengî ji bo tevgerên jinê jî bi derdixînin. Di wir de jî em jî rastî astengiya dihatin, li hember me dihat sekinandin, rehet rehet bi rengekî azad me nikanî kar û xebatê xwe bikire. Lê hewldanê me bi jinan re hebî, dandin istandin li ser mewaqî tewasul hebî ew dihatin gel me. Hêdî hêdî me komîteyê xwe me ava kirin li her derekê de. Piştî wê jî em di 2024 an de li Helebê kongrekî mezin hat avakirin, hat dildarxistin. Di kongreyê de jî 250 jin di vir de jî hazir bî ji hemû heremên Sûriyê. Taban Meclisa Jin jî ya girîng ji xwe re dibîne ku endamên wê ê ku li ser meclis tê avakirin ji hemû pêkhatiyên jiyanê di Sûriyê de hebin, ji hemû esniyetin, tewaifên mukewînetê heyî ku cihê xwe tî de bigirin. Ji bo bibe wek me gotî dengê jinê Sûrî bi tevahî. Di vê kongreyê ku 2024 an de jî hat lidarxistin rastî jî di demê de jî jinên ji Idlib hatibî, jinên ji Hemê hatibî, ji hemû em bîn deverên Helebê hatibî, ruxmî ku sîstem jî hîn hebî li ser piya bî lê di Taxa Şêx Mexsûd de di eynî vê cihê de kongreyê duyemîn hat lidarxistin. Di wir de jî nîzam daxilî guhertinê ku wê tî de çêbî, muneseqî sê muneseqiyê jî tî de hatin hilbijartin, ji Kurd û Ereb dihatin avakirin. Li kêlekê wê jî dora 60 endamê meclisê hatin teyînkirin, hatin hilbijartin jî. Di wê demê de em bên heta niha. Jin di kar û xebata de ye. Û rast e jî li her deverêkê jî di bajarên Sûriyê de jî em bên muntedeyat hatin çêkirin, em bên muhadaret dihatin dayîn, em bên werşet emel dihatin çêkirin, bi mijarên cûr be cûr, bi enewiyên cûr be cûr dihatin çêkirin. Lê hemû mijar jî ji bo jinê û ji bo civakê ye. Li kêlekê wê, li kêlekê piştî ku sîstem hilweşî, wê demê wek Meclisa Jinê Sûrî rehettir herikê di nav hemû heremên Sûriyê jî, hemû ser erdnîgariyê Sûriyê tevahî jî kar û xebatê xwe kir. Li her derekê jî ku em gihêştinî me komîte jî ava kirin. Ew jî tên gel me, em jî carna diçin cem wan ku çi li Idlib dibe, çi li Dene dibe, çi li Ezaz dibe, li Efrîn dibe, li Hemayê, li Der'ayê, li Sahilê, li her deverekê ku em diherin wê derê. Heger me ofîsek ava kir, me ava kir, yê ku me hîn ava nekir jî li wê derê komîteyê me di kar û xebatê de ne, bi navê Meclisê Jin jî kar û xebat dikin. Belê gelek spas em serkeftinê ji we re dixwazin carek din ev roj li we pîroz be. Gelek gelek spas û em jî dibên û bangwaziyê me li hemû jinên Sûriyê jî heye ku di vê qonaxê niha de ku divê ku em dengê xwe bikin yek, em hêza xwe bikin yek û ji bo bi armancekî têkevê berjewendiyê jin û civakê. Îro em nikanibin rûpelê dîrokê ku biqulibînin. Bikin rûpelekî nû bi azadiyê jinê, bi berxwedaniyê jinê, bi xwîna şehîdan yê ku ji bo vê dozê jî ketine, em bi hev re bi tîpên zêrî azadiyê jinê binivîsin. Belê gelek gelek spas. Belê Aras ji xwe ev bû bi taybet di roja damezrandina Meclîsa Jinên Sûrî ev bû peyam, helwest, daxwaza bi taybet jinên Sûrî em bêjin. Ku bi taybet di Sûriyê nû de mafê jinê, azadiya jinê ku were parastin, jin mafê xwe nas bike. Ji xwe em dikarin bêjin ku me got jî ku Meclîsa Jinên Sûrî di vê demê dawiyê de gelek xebatên girîng jî dana destpêkirin. Ez dikarim bêjim bi vî awayî ku niha di kêliyên pêş de ji xwe wê şahî dest pê bibe. Bi vî awayî salvegera heştemîn a damezrandina Meclîsa Jinên Sûrî, Li Helebê bi beşdarbûna hemû endam, hemû jinên Sûrî em dikarin bêjin hin yên bajarên Helebê hin yên bajarên dîtir jî ev şahî îro li vê derê tê pîrozkirin. Belê Jacqueline gelekî spas. Dubare ev roje li te jî pîroz be. Got bawekî zindî ji bajarê ji taxa Şêx Meqsûd ya Helebê tevlî me bû. Gelek spas.